Xêr hatin, wan ser çavê min e mayî re nabînê re hatin. Ez bi we kêfxweş im, wan hêro mîvanê min in, wan hatine cem me. Nêvî min Nêrûz Hemdî ye. Ez ji Mezrî Sofiyan im. Çavê min nabînin. Her di çavê min nabînê. Çavê min vekirine bes ronayî tê de tune ne. Ez 34, 35 wanî heye. Ez dayika xwe tenê ne. Wela erê min rod û gudorî dikir. Wela yanî rod wan hez dikim gudorî kim pê teselî dibim pê wextê xwe bi rod û gî derbas dikim. Yanî ne rod û bê ez tim îzewac dibim, tim ez digirîm, tim ji xwe re yanî tim xwe îzewac dikim. Bes ez rod û gudorî kim ez ser holê xwe de nafikirim. Ez nabînim yanî çavê min tune ne. Bes ez rod û gudorî kim ez nizanim yanî çavê min hesab bike çavê min hene. Yanî her rod wekî ku ez gudorî bikim bernamecan bibîsim, xibaran bibîsim. Ti çil kobanî yanî çê bibe ez bibîsim ez şa bibim. Yanî ez yanî ez şa bibim yanî hesab bike çavê min hene yanî hesab bike yanî gişkî bi me rane yanî ez dengî wan dibîsim ez kêfxweş dibim. Wela emrê min 9 sal bûn 10 sal bûn min rod û yanî tim birayê min ji min rod û dodonîn tim eslî dernediketin. Tim xerab dibûn tim ji min re dihonîn. Ez heval Munzer nas dikim ê dengê welat ez nas dikim silavê min ji hevalê Munzer re pir hene. Ez ê Kobanê fêm nas dikim Ehmed Wûsî silavê min jê re jî hene. Ez lê gudorî dikim bernamecê wî pir gudorî dikim. Ciwanê ez nas dikim ciwanê û ez tê re. Xibarê dengî welat ez pir gudorî dikim û xibarê Kobanê FM ez gîk gudorî dikim dixwazim gişkî wan bibîstim. Xibarê Miştenûr FM ez dixwazim gişkî bibîstim. Berê vo qenî me Kobanê FM ten nebûn. Berê ê Miştenûr FM ten nebû. Ez îzewac dibûm. Pir dengî welat gudorî dikir. Me digot de niha jî Kobanê FM çêbiye, Miştenûr FM çêbiye ez li van gudorî dikim elhamdulillah. Min eslî berdilî min pirî şîrîn e. Birayê min rehmetî bû ji min re ji Libnanê wanî hat kevin e. Rodê me zêde kevin e ji me ji dol cem min e wanî. Ku em koçber bûn jî çûn diya min got yawrim ji te re got xwe re rake bibe her. Kepsê wan dihesibînim wanî wanî dest xwe wanî dikim dihesibînim. Zanim di qofî me de mayî haqilî me rind e. Çavê min nabînin. Çavê min nabînin qewetî çavê min gî dayî ser haqilî min e. Yanî haqilî min gî min re zekî ye. Haqilî min ez zekî me. Me kerî qofî xwe yanî ez diwanim ku yanî qenî xwe dikar diwe kîjan hewe sewtê wan re ez diwanim gotinî sozî wan re ez diwanim ew qena o kure bi destê xwe ez diwanim yanî bi destê xwe ez dinêrim çavê min tune ne gî bi destê xwe. Min 9 salî de min tim yanî ez emir çûk bûm yanî hîn yanî sûretê op û min ew dike ji min re dikere nêv qobikî şîrîtan min li cem xwe vedişort min hez dikir çavê min nabînin bes yanî min hez dikir yanî YPG YPC min hez dikir û bes çavê min tune ne ez dixwazim çavê min çêbin çavekî min ez bi wan re herim ku ew nikanibin çavekî min çêbikin bira çavê min çêbibin ez pêş xwe yanî dinê bibînim belkî ez jî yanî yanî nesîb hebe ku ez jî bi wan re herim. Ova hewa û dengê welat e.